Birayên Sûriyeyî di heyama xwedêdayînê de ji çavê xwe nerahet bûn, nexweş bûn. Birayên piçûçêk hatin anîn Tirkiyeyê, lê belê ji ber bêîmkaniyan nayên emeliyat kirin. Zarokên Sûriyeyî ji bo çavê xwe li hêviya alîkariya xêrxwazan e. Birayên Sûriyeyê Tewfîq û Eylem di heyama xwedêdayînê de ji çavê xwe nerahetin û nexweşiya retînasê bi wan re heye. Bavê wan Ahmed Oka bi armanca tedawiyê ji bajarê İdlîba Sûriyeyê hatin Tirkiyeyê. Malbata Okabê ji ber bêîmkaniyên madî nikarin zarokê xwe emeliyat bikin. Bav Ahmed Okab dibêje heger zarokê me di zamankî kin de bê emeliyat kirin wê çavê wan rehet bibe. Heger neyên emeliyat kirin wê bi temamî binahiya çavê xwe ji dest bidin. Bav Okab pîreka wî pitika wana nehmeyî û lavê wanê heysalî di nava tunebûnê de dijin. Malbata bêçare ji bo neqla Korneayê ji xêrxwazan alîkariyê dixwazin. Malbata Okabê derbarê nexweşiya zarokê xwe de agahî dan û gotin. Bila rayadar ji me re alîkariyê bikin. Em perîşan bûnin. Heger zarokê me di zemankî kin de emeliyat nebin dibe ku çavê xwe bi temamî ji dest bidin. Em dixwazin xêrxwaz û kesên rayadar dest bavêjin madûriyeta me. Em nikarin zarokê xwe emeliyat bikin. Heger zarokê me emeliyat nebin dibe ku pirskirêka sehetê ya mezin bêjiyandin. Orada 6 tane çocuğu var. 4 çocuğunu orada bıraktı. 2 çocuğu burada, yani burada Türkiye'de.